Feysel Yûsif berdevkê ENKSê her ji Qamişlo ji Rojavayê Kurdistanê li gel me ye. Dem baş birêz. Dem Behsa komîteyeke amadekar tê kirin birêz Yûsif ji bo amadekariya ji Kongreya Netewî re bike. Komîte hatiye avakirin gelo hûn ê jî weke ENKS di nava wê komîteya amadekar de beşdar bibin? Spas, yanî destpêkê dixwazim ez bibêjim Encûmena Niştimanî Kurdî ne partiyek tenê ye. 12 partî Encûmena Êzîdiya 22 rêxistinê civaka sivîl û kesayetiyên ê hilbijartî deverên Kurdî ji Dêrikê heta Şamê di nav re Cezîrê, Kobanê, Efrîn temam. Her wextî projeke ji bo yek helwesta Kurdî. Tekeziyê dikim li destpêkê berî ez vê bibêjim, nerîna Kurdî hevbeş ya ku 2012 bi çavdêriya Serok Mesûd hat amzekirin, partiyên Kurdî timamî tev Encûmena Gelê Rojava hingî ya ji aliyê PYD'ê ve li ser hatiye amzekirin. Ew nerîna Kurdî hevbeş her wextî Encûmena Niştîmanî Kurdî ew pê kiriye programa wê de ber pê daye ku yek helwestek Kurdî daîmen hebî. Ji hingî de û heta niha ji warê keftinê ku bûyî ji 2012 heta 2020 de ew nerîna Kurdî hevbeş bi qasî wê jî Encûmena Niştîmanî Kurdî di riya dosta re jî ille dixwest yek helwestek Kurdî û yek rêziyek Kurdî hebe. Heta dawiya wê niha destpêka vê salê wextê ku cenabê Serok Mesûd careke dîtirê destpêşxeriyek ku yek helwestek bibê avakirî yanî li ser ku em karibin gelek tişta bihêlin nerînek Kurdî hevbeş û şandekî. Em ser şixulîn wêna de ewa ku yanî piştî rewxandina rejîma Esed ew nefsa wê nerînê tiştekî nû nebû. Li cem me ew nerîn me ku ê me her wextî ti pirsgirêkê me bi birederên partiyê Kurdî dîtirê re nînin. Em û PYD wextê ku em karibin lev bikin yek helwestek di nav me de em karibin wa nakokiya hilênin birederên dî partiyê dîtirê berê em wana ti nakokî di nav me de nînin. Qet'en piştî ku civata hejdehê mehê derbas bû ya ku em û PYD'ê lev rûniştin. Hinek tiştê ku hebûn me karîbû lev bikin di wê levkirinê de. Ê me ji aliyê xwe de wek Encûmena Niştîmanî ew civîn me erênî dît û em hatin nav pêkhatê encûmenê de jî me ew tiştê ku me lev kirî me daxist ji ware ewa jî erê kir. Em man li benda hevalên PYD'ê ku karibin ew partiyê ku ew wana têkildar bibînin ji ber ku gotin em ji aliyê hinek partî ve jî hatine xewlandin. Em man li benda wan heta niha. Îro jî em li benda wan e em karibin rêkê ku bira erêniyek partiyê Kurdî timam li ser bibê û heta kesên ku em karibin ê civakê jî ê ku erê yanî em karibin tevlî bikin em bi hevdû re karibin nerînek Kurdî hevbeş ku nerîna miletê Kurd bê Ne nerîna aliyekî tenê be. Birêz Yûsif wê demê xuya ye hîna li ser beşdarbûna Kongreya Netewî hûn ne yek deng in bi temamî. Yanî ême wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em pê re ne her wextî yek helwesta Kurdî, yek rêziya Kurdî, ew destpêşxeriya ku piştî çû Birêz Mezlûm Ebdê hat vexwestin Kurdistanê û Serok Mesûd dît, peyra em jî Em ew destpêşxerî yek helwesta Kurdî, şanda Kurdî ew e ya ku em ber pê didin. Bi çi rengî bê ew yek helwesta Kurdî, ew şanda Kurdî ku miletê me timam di wextek nêzîk, di demek nêzîk de em karibin bi hev dû re bi diyar kin û em lev bikin, ê me ti pirsgirêk nîne. Ez dixwazim bibêjim ji 18 heyvê ve heta na em li benda biredera PYD'ê ewa ku piştî me lev kir, karibin partiyê dîtirê jî bibînin û em lev rûnin, em karibin rêkê bibînin ku miletê me Ê ku karibê civaka sivîl, kesayetî timam em karibin bi hevdû re erê bikin û diyar bikin ku xelkê Sûrî timam zanibin ku ev levkirin ya miletê Kurd e. Belê birêz heta niha rêkeftina di navbera we û PYD'ê de jî bi hemû hûrgiliyên xwe ve nehatiye ragihandin. Çima gelo hinek pirsgirêk tê de hene? Yanî ême ti pirsgirêk tê de nebûn, tiştê hebûn, nakokiyê hebûn di civata 18 heyvê de em me karîbû em bi hevdû re bikin. Berî wê jî hinek tişt hebûn girêdayî bû bi tevayiyê Sûrî ve ew tiştê ku lazim bû yanî we di wextê wê de di wê nerînê de dihat piştî wê levkirina birêz Mezlûm Ebdê û Serokkomarê Sûriya me karîbû yanî piştî wê ne ew nerîna di navbêna me û PYD'ê de me lev kir. Li ser daxwazê wê civatê got kesek ji me ji aliyê xwe de diyar neke. Ji ber ême encûmen wek min got yanî pêkhateyê timamî erênî kirin. Aliyê PYD'ê jî gotin em ê li hevalê xwe vegerin û em ê li rêkê got em karibin heger kesin dîtirê jî di riya konferansekî re. Em karibin hinek kes go em zû karibin çêbikin. Ema meseleyê wek tê carna meseleyê kongir wane her wextî ême wek encûmen kongirek netewî kurdî ye. Em ne dijî wê ne go miletê kurd timam bibê şirîk. Lê ewa go bilez û her wextî jî xelkê me dibêjin bi qasî hûn lev bikin em bi hev dûr ne. Lê em me dijîtiya levkirina kurdî, partiyên kurdî timamî go em lev rûnin erê bikin û hinek kesayetiyên jî go xwedî rol û ew na em karibin ebeden ti pirsgirêk li cem me nîne. Tu xalên nakok di navbera we û PYD'ê de mane di wê rêkeftinê de xalên ku we hiştibin we gotibe pişt re em ê gotûbêjê li ser bikin û zêdetir biaxivin yan her tişt we zelal kiriye? Yanî berî her tiştî ew nerîn ne ya Encûmenê bû ne ya PYD'ê bû ya Partiyê Kurdî timamî bû. Piştî rewxandina rejîma Esed û tiştê ku nû hat, ewa ku hinek tiştê nû pêşhate hat, me got em karibin nûkirinekê ji wê nerînê re bikin. Me kir ew nerîn ji aliyê xwe PYD'ê de ti pirsgirêk nabîne em bi wa de neman. Em dibînîn heger tiştek ku lê zêde bibe ku bira têr bike hinek kêmayiyê wê hebin, dîsa jî me gotiye ew civatê ku em ber pê didin bi partiya re jî ya hinek kesayetiyên dî ku tevlî bibin konferansekî de ti pirsgirêk nîn ji aliyê me û PYD'ê de me xilas kir bi çavdêriya Amerîkana û Birêz Mezlûm Abdê Hejdê bê. Birêz Yûsif li ser şêweyê îdarî yê Herêma Rojavayê Kurdistanê hûn yek nerînin yanî wê qewareya îdarî ya Rojavayê Kurdistanê were parastin rêveberiya xweser yan hûn ê tevlî hikûmeta navendî bibin? Ême yanî piştî rewxandina rejîma Esed ême jî biryara me ew bû berê em di îtîlafê de bûn em jê vekişiyan got em karibin wek Kurd wek pêkhatê Kurdî em karibin bi rêvebiriya Şamê re bidin bistên ser mavê miletê Kurd. Ser wî esasî ewa got em bînin Sûriyek ne navendî deverên Kurdî divê yek bin di îtarê Sûriyek fîdralî de got em timam karibin bervaniyê di ber te bikin. Ji ber wê jî em hatin hinek meseleyê rêvebirî hebûn, hinek meseleyê leşkerî hebûn, meseleyê nakokî ser dixale tenê nerînek siyasî hevbeş û bi qasî şandek hevbeş. Me li ser wa her du tişta em me gotûbêj kir. Meseleyê deverên kurdî û herêmên kurdî û Kurdistana Sûriye di hundirwê Sûriyek fîdralî de çawa em wek kurd em karibin vê meseleyê bi kar bênin. Meseleyê rêvebiriya goberê hey Ewa ku Birêz Mezlûm Ebdê bi Ehmed Şerh ware levkirinek kiriye, her wextî em dibêjin çareseriya siyasî ji tiştê heyî ku em karibin wek miletê Kurd şirîkê Sûriya timamî bin, ew di wê levkirinê de ew meseleyê rêvebirî, meseleyê leşkerî, ema meseleyê daxwazê Kurdî, çanda Kurdî, ewa ku wê bi rêvebiriya Şamê re bidê wistênê ku bi miletê Kurd çawa bibê şirîk Sûriya de, bi mavî bibê destûr de wek miletekî ser erdê xwe ji wextê ku Sûriya çêbûye heta na Sûriyek li navendî fîdralî. Gelekî spas birêz Feysel Yûsif, berdevkê ENKS'ê, tu ji Qamişlo mêvanê me bû zor spas.